Gelê temaşevan hêja vê heftê jî bernama Seyr û Sefer li cîkî dîrokî dîsa bi hember ekranê we ye di bin siya çiyayê Qato da li Mêhrîcana Berxbirê em niha li hember ekranên we ne wek hûn dizanin ev mêhrîcan bi sedsalan tê pîrozkirin îro jî di bin banê şaredariya da ev heft sal e tên pîrozkirin em we û dîmenê mêhrîcanê bi hev re dêlin. Çend heb dayikê me hene li bin kona rûniştine. Em wan re xeber didin. Yadê merheba ji te re. Merheba ser çavan. Xêr û silamet, dilekî xweş, hûn gela bi xêr hatin, ser çavan hatin. Keyfa me gelek xweş e bi miletê. Miletê me gelek spehî ye. Baş e. Gelek baş e. Dahatên me xweş in. Çend sal e tu tê vê derê çi? Ev e çar sal em têne vêrê û çi. Hûn ji ku tên? Em ji bê şebabê tên. Bê şebabê tên. Beriya wî jî tune bû ev mesela mêrîcan çê nedikin berxwir nîbû li vir. Berê jî hebû belê ho nedikire he. Çawa dikirin? Berê çawa bû ana çawa ye? Vê gavê xweştir e ji berê. Berê çi dikirin? Berê jî eynî dehwet dikirin. Berê hem miqam dikirin yê ho nebû. Ne vîna we? Na vêga vê gavê gelek xweş e. Espehî ye yani. Ê baş e ya spas dikim. Li gor salê çûyî û ana çawa ye? Ferqa wan çi ye? Ferqa her sal bo salê xweştir e. Her sal xweştir dibe. Gelek xweş e, gelek spahî ye. Ê îsal çawa ye? Îsal gelek law e. Mesela li jêr dîlan digirin, xeynî dîlanê tiştê ku li vê derê tê kirinê çi ne yanî? Çi dibin? Gelek xweş e, govend gelek xweş e. Xeynê wan tiştê ku dikin, mesela hûn pez xwedî dikin ya, xeynî wê ji te re bêjin maste ye, evana dibe, dibe yarişma. Ev jî ev jî hey, ev jî hey. Ev jî çi dikin? Penîr tînin, maste tînin, berxa dibirin, tînin bere xwe dinê kayê kê lawtire. Zêde zilam dibirin ya bi pîrek? Na, zilam dibirin. Zilam dibirin. Penîr û mastê jî jinkî tînin yarişmê dikin kayê kê lawe. Ew qazanc dike. Heta ne weqe kar kiriye yarişmê de wê. Belê belê zêra yê çarê yê zêr Testendiye zêr mê Ne ez ne ez naçime ez naçime bêrê me pazê hey belê ez naçim. Tu naçî? Eh. Tu ji xwe re dinê yani. Ez berê ez berê çom belê eh. Zarokê we çin yani? Eh zarokên me çin bêriyên me heme gelek yarişmê dike. Çend hep pazê we hene? Xwedê me piçeke hey hindeka gelê hey me piçeke. Em neşêne biçine bêrê. Bîstek tiştekî we me wê hey. Bîstek piçeke yani. Ha piçeke. Ê ku pir çend hebe? Ê ku pir be çend hebe? Em ê bixuda berê em çon me gele hebû vê gavê piçeke em neşêne biçin em nikarin biçin. Nikarin. Em neşên biçin. Yani qey qedexe ye berê hûn dihatine ji te re bijim zozana hûnana nikarin werin. Erê em berê çûne zozana me em çûne bêra me meşk dikiya me penîr çêdikir vê gavê em nikarin em neşên we bikin. Îxtiyar bûne. E. Ew ji wan xwe nedikin. Spas dikim. Yanî manê mesela kavira dibirin ya rişa penîrê dikin ya mastê dikin. Hingivêne dikin. Xwedî dikin yanî. Çadirê ku hingiv xwedî dikin kîjan nîşanê me de çadirê çadirê mesela ya ev divê ew yên mesela çadirê me hev ev çadirê reş bûn ev vê dî yanî Erê çadir ev çadir ev çadir ev e yanî heqî yed bab û bapîra yed bab û bapîra û Kurdistanê ev ev zozana zozana bêşi babê xwe ye yanî heta yanî alî me û hudûdê yanî Culemêrgê çend hezar pez hene? Şeş yanî pênc 6000 pez heye. 6000 yanî pez berx jî bin û her kevîkekî şeş her her kerîkî pezê mesela vêkekî kerî me 600 pez e. 600 en az berxî wa jî karî wa jî yanî ew jî nêzîkî 400 500 e yanî xwe li hezarê detin. Her kerek hezarek tê heye, 700 tê heye, 750 tê heye. Çend sal e tu vî karî dikî? Walla sê zarok me azaçmiş bîna me lê daye. Zarok bû tu vî karî dikî? Belê ev senetê me ye. Senetê bav û kala. Bav û kalê me bem senetçî ne. Daholê lê têxist de nêdibêjin. Kemanê lê didin. Zarokê te kî dike? Zarokê min jî her disê lê didin. Her sê jî lê didin. Zirne? Zirne jî daholê jî. Dahol jî lê Belê. Ev kurê te ye? Belê ev kurekê min e, her dukê dî jî lê. Ew dikare zirne lê da apê abid? Ew dikarî lê bide lê belê tam ne elimî ye. Wa. Belê. Gênc e, e ne wayî min e. Çend sal e hûn tên vir diçin? 10 sal e te heye bite. 10 sal e. Beriya wî hûn nedatin çima hûn pez beriya wî we xwedê nedikir? Beriya hingê em hatin hema em hûn nehatin. Bi çi navê hûn dihatin me çi dikir? Em çûne çolê me berxet xwe dibirîn û Me yemekî xwe hazir kir û alî roja paşê em çûne ve. Çend roj hûn diman li zozana û gavê? Rojekî em man, du roja min man. Rojek du roj we diqedan de îşê xwe hûn vedigerin. Belê, belê. Anha çawa ye li gor demê berê? Vê gavê xweştir e tabî. Yani wek mêhrîcanekî heqeten bi dilê we ye ya? Bi dilê me ye. Baş dibe yani. Belê. Hûn jê memnûn in dibêjin. Belê em memnûn in. Çend heb pezê we hene? Pezê me wellahî hindeka 20 hekî heye hindeka 50 wê heye. Emrê we çend e? Emrê me wellahî ez baş nizanim. Tu nizanî emrê xwe çend sal? Ne xêr nizanim. Çima? Şêste ye? Nêzîkê şêste ye. Nêzîkê şêste ye. Spas dikim. Xalo merhaba ji te re jî. Merhaba ser Çawa yî? Hûn birê hene? Birê hene. Hûn jî pez xwedî dikin. Birê em pez xwe dan ken em vîrê berê em tana zozana piştî hingî dinya holê hat ev festîvalê çêbû em têne vêrê festîvalê tin. Ew tên Mêricanê. Mêrican çawa derbas dibe? Gele lawe gele şükür hem ke ho bît şükür elhamdülillah gele baş e. Çend pezê we hene? Xwedî hendeka pênciya hendeka sediya hendeka Camêr gorê halê însanan ye. Xeynî berxbirî mesela çi karê dikin vê derê? Ez tedê mesela mast tînin, ez ji te re bêjim dibê şîr tînin. Yani ji bo Mêricanê. Bo tînin ma mast e şîr e çi tu kar dînî. Xelatê we çi didine we wextê ku yekemîn werî tu berxbirî dida? Xelata vê zamanê ya destî miletvekîlan hindeka zêre didin hindeka Kavca ew ew axa. Şaredarî didin ya miletvekîlî didin? Wila şaredarî. Şaredarî didin. Ew zanikekî didin. Çend zarokê we ne xala? Şeş heftekî tene. Şeş heft çi karî dikin? Xwedê çi karî pênc diçine mektebê. Diçin mektebê, mektebê qedandin ya hê maye? Na wila du du awazî dixwînî, üniversite dixwînî, yê du jî vê. Li ku dixwînin? Du yê li rexê Wanê ve. Aliyê Wanê de üniversite. Ê baş e em spas dikin ji we re serkeftin dixwazin. Gelê temaşevan em ê hem çaya xwe bixwin hem jî sohbeta xwe bikin ka zilamê ku li vê derê ne çi karê dikin xalê me apê me li van dera çi dikin çi îşê wan e li serê vê çi ye. Merhaba ji we re. Merhaba size. Xêr be hûn hatine çi vir? Ez Abdurrahman Beyt Şebabî gundê Bilbêsî. Hûn li vir çi dikin? Binê vî konî çi karê we ye? Binê vê konî ev e henda sal e dewamlî em têne vêrê. Deh sal e? Ji mêj e berî deh salan. Çend sal e mesela tê pîrozkirin? Beriya ku bi wek mêrîcanekî berxbir çend sal e hûn li vir dikin? Berxbir gelek gelek. Ev zozana çend sal e? Gelek hema ezelden berî berxbir hebûn. Berxbir zemanê berê milet daşte dev berxa. Da her gîskekê ser jî ket. Da ê ku du dawet ken. Zoma zoma ê ku du dawet ken. Ev ev şeş ev sala hir ve wa bûye Mehrîcan. Eynî navê berxbirê Mehrîcan e. Wek Mehrîcan çi dikin? Hûn hê jî gîska dibirin? Belê her mala gîskekê dibî êkê duya belê. Yek duda tînin. Tînin belê ser jî dikin ji xwe re ji mêvana re belê. Mêvan ew xwe tê vê çadirê hûn? Em xwe tê mêvan tê belê. Çadir ya kî ye? Çadir ya min e. Ya te ye çadir? Belê. Çadir ji çi çê dikin vê çadirê? Ji pûrtê bizina. Ji pûrtê bizina çê dikin? Belê. Ê berrana nabe yani. Ê bizina ve gerek. Nexê yê yalnız yê bizina. Ji ber wê dibên çadira reşa erebî. Belê çadira reş, belê kunê reş. Çadira reş, konê reş dibêjin. Belê, konê reş e. Konê reş e. Belê. Merhaba ji te re ji xelo. Merhaba. Çawî baş î? Baş e. Çay cemidî ne me minekî xeberdana xwe berdewam bikin. Nav bi xêr? Navê me Muhammed. Emir çend e? Çend salî tu? 76 salî me. 76 salî. Çend sal e hûn tên vir diçin? Ev mêje be ev warê me yê kevn e. Pir kevn e. Em biçûkahî em bi şivabî bûm. Feqet ev 15 16 sal em çû Silopya. Ha tu Silopî tê. Berx merxê te hene li vir tiştek hene? Ne, tu tiştê me li ber tîne. Tu mêvantî tê. Em mêvanî me. Gelî temaşe min her derî me gava nêdît her derî miheqe kuçikeke li ser kuçikek jî qûşxanek Sikê xuşxanê de werin em binêrin çi heye qelî heye. Hemî çi biz bi qawirme. Qawirma we jî ne hazir e. Qewet be ji we re. Ne hazir e ma. Piçek maye. Hema de sor bide. Yani piçek şu. Şûnda em werin. Dibên gera xwe berdewam bikin paşê werin xwarin bixwin. Di vî warî de jî Kurd bi rastî comerd in. Destê wan vekiriye kîl derê wan xe jî miheqeq xwarina xwe dixwe û diçin. Ev çi ye kam? Dûngê dûngê berxê ye. Ha dûviya berxê ye. Belê em ê çêkin bona. Çi derxî? Em ê rûnê derxin bo nav qewirmê gelek xweş e. Ji bo Qewirme dibêjin. E bo nav goştî keko e. Ji bo qelî. Zilfo were. Ji bo qelî. E bo qewirmê keko e. Belê. E tu tu li vir çi dikî hûn ji bo çi hatine vê derê? Xwedê me bo diyadê şerm dike. Ji bo mêricanê hûn hatine ji bo çi? Belê belê e e. Me te qefal tu ya dên de reftine qet nebêje tiştê wisa. Ev ê dûvikê dûvikê te pas çend hemşer jê kiribû îro? Xwedê îro hema gelek ayet ser jî kirî ev roka to sibehî jî dê gele herek êkê û duya û sêyet xudan goreyî. Çend pazê wane ku Goreyî mêvan. Çend çend pazane? Paz. Xwedê gelek hindika gele hindika kêmê hey hema. Tu çû bêrî ana? Ne xwedê ne bêrî me êk bo me doşît. Tu nadoşî. Kî çe bêrî? Bêriya me val jinkî çine bêrî bêrî cuda ne yê diyê malê cuda yê xudan yê mêvan cuda ne. Cuda cuda ne. Belê. Çend berxê we ne pezê we ne? Pezê me pezê min deh in sê mih in û şeş. Ew jî li Zozana ne? Belê belê ew jî li Zozana. Çend sal ye? Yek sal ye. Yek sal ye? Waniye ji bo şerjê bikin? Aw rojê dawî ne Xwedê meriv naxwaze tiştek şerjê ke ama. Yan ji bo ji bo têrbûnê dibe tiştê wisa. Hûn çend sal e tên Mêrîcanê diçin? Wala em îsal tên. Hûn îsal tên? Ji ku tên hûn? Em Cizîrê tên. Hûn Cizîrê tên. Hemî ji Cizîrê tên. Çima hûn berê nedihatin? We nizam tiştek ewa ye li vê derê. Belê wala me zanî. We dizanibû sedemê nehatina we çi bû? Me nizanî hinde xweş e hinde yanî. Sedemê nehatin çi bû? Sebebê wê? Wala îmkan nebî. Îmkan derfet tune bû. Ana jî îmkan derfet Nan îmkan heye em jî tên. Tên e. Ama konê we konekî sexte ye Xweda ji we bijî yani. Konê me me. Rêya gerçî li vir konê sexte zêde zêde ne wa konê reş hebin. Em tu zanadî me nizanî konê reş. Konê reş nîne kî. Çima? Vê cem nîne kî encak vê belge hebin. Çima cem nîne? Çima Cizîrê dibê Cizîra bota wilo xwe mezin dikin dibêjin çawa konê reş tune ya? Wala konê me xwe hebî me avê çopê. Hûn diçin Zozana? Belê belê em gelê çûna Zozana. 500 pazê me hebî berê. Belê zêdetir ji dawarê me pazê me çêlegê me. Niha em ji tune me kiriye. Erê wala em çûne zomê me kiriye. Gelî temaşa ji 500 Kerî yanî pez, tu werî bizinekî ew bizin jî tu perê xwe bidî bistînî yanî ew e yanî. Ji bo we çi çêkiriye Şeş roj dî dora me ye. Şeş roj win çê dikin xwarina şivan? Doranê ye. Çend heb şivan hene? Wala du heb in. Du şivan çend kerî pezê we hene? Kerekî hema. Ew jî piçek e. Çend heb e mesela? Hecer çend? Her kerîkî çend heb e? Nebêje kerê me hema piçek e nizam çend heb e. Piçek nizam çend heb pezê we hene? Nizam 200 peze 300 e çend e? Evê konî kî çêkiriye? Ev kîne xesiya miyê çêkirî. Ji miyê bizina çêkirî. Miyê bizinayê çêkirî. Çend roj da meriv çêdike mesela? Xwedê tayeke sê roja da û zemanî çêdikir. Vê gavê ya pîr bûyî neşêd bi hefteyekê Sê roja da viya tev çêdikir. Hema tak tak mane. Ha vê perçeyekî yani. He. Her tak mesela sê roja da çêdikir. Çend taye em bijimêrin? Ev 13 tane. 13 ta. Demek 13 roj da roj. Ve cehu zamanı her tak sê. Ama xasiyet te çekiriye. Te ne day ne ne mit sexte bûn. Ne qediya yani. Eko ev kîne çekirî zaten esin gel vê malê nebû. Hat ne hat. Ama zû pîr bû. Çend salek ev kon yani. Ev kîne bêje ve 20 sal te heye. Ma ne hecer ev kîne çekirî. Pitirê ye jî. Em hingê jî. Em hingê jî lê. Eve 23 sal ez zewcî. 23 sal ez zewcî demek ki 25 sal heye ev. Pitirê ye jî manê berî hingê ev kîne çêkiribû. E tamam. Qewet be ji we re roj baş ve te re. Gelî temaşevan em hatin niha jî bala me kişand kuçik heye li ber kuçikê jî goşt heye. Ez barim qelî çêkine. Merhaba qewet be ji we re. Hûn çi dikin? Başa Xwedê ji te ve razî bît. We çi çêkiriye ji mêvanê xwe re? Em ê goştê çêkin. Goştê we hê hûn ê çêkin ya Em ê şîv çêkin. Şîv çêdikin. Belê. Goştê berxê ye, goştê çê bûye? Yê berxê ye. Yê berxê ye. Belê. We şer çêkir. Çend heb berxê we hene? We pezê we hene li vir? Pez 40. Nîne pezê we? Pezê me yê li Zozan e. Li Zozan çend heb hene? Şêstek. Tu diçî beriyê? Ne xesiya min çit. Xesiya te çi? Belê. Xesî diçin kar dikin? Xesiya min kar dikin. Xesiya te çi ye? Beriyê tu jî xwarinê amade dikî? Belê. Ê qewet be ji we re. Gelî temaşevan binêrin ka goştê wan çawa çêbûye. Bitemîn. Heyê hê sor nebûye baş ne wisa? Sor nebe mişnî sor ken e. Çay baş î? Baş bû Xwedê ji te re. Ya kincê te çi xweş in ya? Erê Xwedê. Xwedê ev çi ne? Ev qayşa damanca. Ka damança te? Damanca min yüzbaşı ji Mistan. Çima yüzbaşı te stan damança? Xwedê ji Mistan sonayê min eş hejî bikarim ji Ustînî min pare jê stan dişûna. Yani te damançê da çi û rextî tenê maçta. Erê wela. Çawa çi? Qayşa wî ye. Erê Xwedê. Ciyê wî ka ka ciyê damançê ew ciyê wî. Ciyê wî ev qubûrî jî biriya. Wî jî bire. Erê qubûrî jî bire. E tu çi karê dikî? Wela ez çi nakim. Tiştek nakî. Na Xwedê. Tu berx jî Xwedê nakî. Ez çi tiştê xwedî nakî. Tu hatî Mêrîcana berx birê berx jî Xwedê nakî. Demança te jî yüzbaşî biriye. Erê Xwedê. Xwedê duruma te ne baş e. Erê Xwedê. Çima biriya? Sedem çi bû? Xwedê bir go go qaçaxa bir û paşinde para dan. Demança te çi bû? Çardexur bû, şazdexur bû, çi bû? Bironîka sê şekel bû. Çend heb dixwar kir? Destikzer bû. Destikzer bû. Sê perik bû, lam bû. Gelê temaşane Kurd bê demaçe îdare nakin yani miheqeq ya dije ye yeka dije ye yani nesa. Xwedê Ew ê bibin yek dije ye. Mêgrî jî ser desteser kiriye bes nevêrim ji ber hikûmetê hilgerim. Gel temaşevan hêja Birûmet vê heftê cematina dawiya bernama xwe bernama me taybet ku li çiyayê Qato li Mêrîcana Berxbirê manîbû hemberî ekranê we bi dawî bû bimîn di xweşiyê de dem baş ji we re.